Û Hewa guneh ket dinyayê de, êşek ketin dinyayê de. Êşek ketin dinyayê de. Îsa Mesîh di Încîla Lûqa de wê pêxembertiya ku di di pirtûka Îşeya de bû, Îsa Mesîh careke dî vedigerînê. Ji xwe jî ew pêxembertiya hanê li ser wî bû û dema ku hat gotin, wî bi xwe got, Rihê Pîroz. Lê di Încîla Lûqa de ew vedigerînê. Tînê bîra me ji bo çi ew hatiye. Dibêje di Încîla Lûqa de beşa çara ayeta 18 û 19. Dibê Ruhê Xudan li ser min e. Ji ber bona ku ez mizgînî ji xizanan re waz bidim. Wî min mesih kir ji bo çi? Ji bo mizgînî ji xizanan re waz bidim. Wî min bona ku ez ji dîlan re azadbûnê û ji koran re vekirina çavan bang bikim. Bindestan bigihînim xelasiyê û bona ku sala Xudan ya meqbûl bang bikim. Sala Xudan Mesîh dixwaze ji me re bide xuyakirin ku ew hatiye dixwaze rizgariya te bê. Ne tenê te ji qelenê gunehê xelas bike, lê belê ji netîca gunehê, ji berê gunehê. Qelenê gunehê mirin e, lê berê gunehê çi ye? Netîca gunehê çi ye? Semara gunehê çi ye? Ew dibêje, dibê ez mizgîniyê ji xizanan, el-mesakîn bi ruh, kî ne xizan? Ew kesê hanê ê ku di rihê xwe de dizanin bê Xudan ti feyda we tune ye. Bê Xudan tiştekî nikarin bikin. Û Îsa bi xwe dibêje, dibê çimkî hûn bê min nikarin tiştekî bikin. Ji kî re dibêje? Ne ji gunehkaran dibêje. Ji ji bawermendan dibêje. Ji zarokên xwe re dibêje. Çimkî hûn bê min nikarin tiştekî bikin. Îca Îsa Mesîh dibêje ji wan xizanan re, Ew kesê hanê ê ku el-mesakîn bi ruh, ew kesê ê ku dinyayê wa xapandiye, dinyayê wa êşandiye, gunehê pir wa şikenandiye. Îsa dixwaze mizgîniyê bide we. Ez rizgariya we. Ez rizgariya we me. Îsa ji wan re dibêje. Ew ew xizan, ew kesê ku di dilê xwe de dizanin bê Xuda nikarin tiştekî bikin. Îsa mizgîniyê dide wan. Lê ez rizgariya we me. Tamam dikî dibê ew kesê ku dilşikestî, ew kesê ku gunehê, gunehê dilê wa şikand, gunehê dilê wa xapand, gunehê dilê wa birîn kir. Îsa mizgîniyê dide wana ez rizgariya we me. Ez rizgariya we me. Mizgînî heye ji bo we. Mizgînî heye ku dilê we namînê birîndar. Mizgînî heye ku dermanê birînên dilê we heye. Ez im, Îsa dibêje, ez im. Ez ji bo wisa hatim. Ez ji bo vê hatim. Dibê ez hatim da ew kesê ku dilê we şikestiye, gunehê dilê we şikenandiye, gunehê dilê we xapandiye, ez hatime. Ez hatime da ku dermanê dilê we bidim. Ez ez birînên dilê we derman bikim. Temam dikê jî dibê û ji dîlan re azadbûnê. Ji dîlan re azad ew kesî hanê ê ku hatine gir el-mesûrîn ê ku êsîr bûn. Ji êsîran re azadbûnê. Îsa dibêje ew kesê ê ku gunehê wê êsîr kiriye. Çawa gunehê wê êsîr kiriye? Ketiye gunehekê de û nema zanî xwe çawa jê derxînê. Nema zanî yê çawa ji wê gunehê xelas bibe. Nema zanî yê çawa ji wê koncala ku ketiyê de gunehê wî kiriyê de nema zanî yê çawa derkeve. Hatiye girêdan, êsîr bûye. Îsa dixwaze jê re bêje, Îsa mizgîniyê dide yê de. Dibê ez hatim. Ez hatim dinyayê, ez bûm beden da ku ez azadbûnê bidim te. Ez te ji wê koncalê derixînim. Te ji êsîrbûna gunehê azad bikim. Êda guneh nema karê te êsîr bike. Guneh nema karê te bêşînê. Guneh nema karê te bindest bike. Ez mizgîniyê didim te. Îsa dibêje, Ez hatim ta ku ez azadbûnê bidim te. Temam dike dibêje û ji goran re vekirina çavan. Ji goran re vekirina çavan. Guneh çi dike ji mirov? Guneh çi dike ji însan? Guneh ser gunehê, guneh ser gunehê însan êda kor dibe. Kor dibe. Birakî me heye xizmetkarekî Xwedê ê ku Kitêba Pîroz li ser wergera wê xebatê gelekî dibêje dibê hişê me mor kirin û çavê me kor kirin. Gunehê çi kir? Gunehê çavê me kor kiriye. Hişê me mor kiriye, hişê me jî. Wek ku Îsa dibêje dibê dibê da ku çavê hişê we vebin. Em pir cara. ji me re dibêje, ew tiştê ku em dibîsin, bi axaftinê em dibîsin, em dikin sûret, em dikin wêne, li ber çavê me diçe. Aniha axaftina min ji we re dibê, dibê sûret li ber çavê we digere. Xudan dixwaze hişê me, ev hişê ê ku em bi wê her tiştî dikin sûret li ber çavê xwe dimeşînin. Îsa dibêje dibê vera çavê hişê we vekirî be. Îcar guneh çi dike? Guneh çavê hişê me kor dike û çavê me ê bedenê jî kor dike. Em nema î de rastiyê ji nerastiyê zanin. Em nema î heqiyê ji neheqiyê nas dikin. Xudan mizgîniyê dide. Xudan mizgîniyê dide û dibê, Guneh î da nema karê çavê te kor bike. Em tev dema ku me baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, wek ku ji nû çavê me vebûn ser dinyayê. Wek ku em ji nû dinyayê dibînin. Pir tişt hene di dinyayê de me berê bi rengekê didît, aniha em bi rengekî di dibînin. Çima? Me bawerî bi Îsa Mesîh anî. Îsa Mesîh çavê me vekir. Ev ev karê Xudan Îsa Mesîh yek ji wan karê ê ku ji bo wê hatibû beden ku çavê te vekê. Çavê te vekê îda çavê te nema kor bimîne. Çavê te vekê. Îda tu dinyayê li ser rastiya wê bibînî. Tu mirova li ser rastiya wa bibînî. Te her tiştê ku li derdora te çêbibê tu li ser rastiya wê bibînî û li gor rastiya wê fêm bikî. Îsa hatiye vê mizgîniyê bide me û ji koran re vekirina çavan. Gunehê pir cara û li pir deran çavê te kor kir. Di pir mewaqifan de gunehê nehişt ku tu wî tiştê ku çêdibe bi te re tu bi rastî fêm bikî. Tu wek ku hatiye kirin, wek ku Xweda ji te dixwaze gunehê nehişt tu fêm bikî. Gunehê nehişt ku tu bibînî. Xudan dema çavê te ve, dema tu baweriyê pê tînî, îda çavê te vedibe. Îda tu dinyayê, wan mewaqifê tu tê de, ew tiştê ku li derdora te çêdibe, tê her tiştî îda li gor rastiya wê fêm bikî. Û dema ku Xudan tiştekî bide te, Wek ku Xweda dixwaze bibîye te tê wilo bibînî, tê wilo fêm bikî. Çima? Îsa karê xwe di jiyana te de kir. Dema te Îsa qebûl kir, te hişt ku karê Îsa di jiyana te de, di fikrê te de, di rewanê te de, di rihê te de bê pêkanîn, bê bê kirin. Çavê te vebin. Hem çavê hişê te û hem jî çavê bedena te. Guneh îda nema karî te kor bikî. Yê çav vekirî bê. Guneh nema karî te bindest bikî. Îsa Mesîh te azad kiriye. Û temam dike dibêjî û bona ku sala Xudan ya meqbûl bidin bankirin. Sala Xudan ya ya meqbûl. Sala Xudan ya ku tê de meqbûl e tu baweriyê pê bînî. Kîjan sala Xudan ya meqbûl? Kîjan sala meqbûl? Îsa Mesîh dixwaze ji me re îşaretê bide ser sala 50 yanî sala yûbîl. Sala ku tê de her tişt gelek tişt hene tê de nû dibin. Destpêkeke nû tê de heye. Îda destpêkeke nû dest pê dikin. Sala ku tê de ew kesê hene ê ku erdê wîna hineka ji xwe re deman kiriye. Ew sala hanê ew di wê salê de ew erd vedigerê ji xwediyê wê re. Sala ku tê de îda deyn nema hene. Ti nema îda deyndar î. Ti nema îda deyndar î. Xudan dixwaze ji te re bêje ev roj, roja rojbûna Xudan Îsa Mesîh e. Hatina Xudan Îsa Mesîh da ku ji te re bang bike bi sala Xudan ya meqbûl, bi sala yûbîlê. Sala ku tê de tu azad dibî ji bindestiya gunehê. Sala ku tê de çavê te tên vekirin. Sala ku tê de îda guneh nema karî te bixapînî. Sala ku tê de îda tu dikarî, derfeta te heye, quweta te heye, îmkaniyeta te heye tu ji gunehê re bêjî, Na, ez te naxwazim. Ez te di jiyana xwe de qebûl nakim. Sala ku tu tê de bêjî ji Îblîs re, destê xwe li ser jiyana min rake, li ser malbata min rake. Di wê salê de tu ji Xweda re bêjî, tu bêjî ya Xwedan tu tenê serwerê jiyana min î, tu tenê Xwedayê min î, tu tenê rêyedariya te li ser jiyana min heye. Di vê salê de, di dema ku tu Îsa Mesîh qebûl dikî, ev tiştê hanê di jiyana te de kar tên. Xudan ban dike bi sala yûbîlê, sala destpêka tiştên nû, jiyanek nû, têkiliyên nû, hezkirinek nû, rewanê te, rihê te. Tu pê dihesê ku rihê te mirî bû berê, ji nû re vegeriya jiyanê. Sala her tiştê ku tê de nû bê, Xudan dixwaze wê bidê te. Xudan hat da ku van tişt, ev karî wî ne. Ev karî wî ne. Kengî yê hebin li ba te, dema tu bêjî ya Xudan Îsa Mesîh, were derbasî dilê min bibe, were derbasî jiyana min bibe. Ez te dawetî jiyana xwe dikim ya Xwedan. Ew bi xwe dixwazê. Dibêjê dibê vayê el de ber deriyê dilê we sekinî me û derî dixim. Yê deng bibîsî û derî vekê ez ê derbas bibim. Bêje ya Xwedan kerem ke were mala min. Yek ji wan morxê ku me got Îsa kerem ke were mala min. Îro kesek heye ji Îsa re bêje Îsa kerem ke were mala min. Îsa kerem ke derbasî mala me. Fermo Îsa kerem bike. Fermo ya Xwedan derbasî mala min bibe. Derbasî fikrê min bibe. Derbasî karê min bibe. Derbas bibe ya Xwedan wan têkiliyê ê ku kesek nabînê, têkiliyên min ê ku el ber çavê mirovan nakim. Derbas bibe tu tê de be ya Xwedan bi min re. Tu bi min re be tê de. Îsa kerem ke were mala min. Îsa dixwaze rizgariya te bê ji her karek xirab, ji her têkiliyek xirab, ji her tiştekî ku li dijî daxwaziya wî ye. Xweda naxwaze ew di jiyana te de bê, lê tu dikê. Dema tu baweriya bi xwe, tu baweriyê bi Xwedan Îsa Mesîh tînî, Xwedan bi rihê xwe yê pîroz wê derfetê didê te. Wê quwetê didê te ku dikarî bê ji her tiştekî li dijî daxwaziya wî, tu jê re bêjî derkeve ji jiyana min. Xwedan wê hêzê didê te. Berê li ba te tune bû, lê dema tu baweriyê pê tînî, Xwedan wê hêzê didê te. Ew hêza hanê îda li ba te çêdibê. Xwedan nehat got tenê wek ku min got destpêkê de, nehat got tenê ji te re bêjê îda rizgariya te, xelasiya te ji ji qelenê gunehê heye. Îda tu qelenê gunehê nema li ser te heye. Na Xwedan hat ne tenê, şikir ji Xwedê re ku ew ne tenê hat ji me re bêjê min te xelas kir ji qelenê gunehê. Ew hat ku ji me re bêjê ez dixwazim rizgariya te bim. Di tevahiya rojên te de di jiyanê de. Di her rojê de Xudan dixwaze rizgariya te bê. Pir caran, di pir mewaqifa de em dikevinê de û em dişkin. Em em nizanin em çi bikin. Wek ku Kitêba Pîroz dibêje, Ya Xudan em nizanin em ê çi bikin. Lê çavê me li ser te ye. Çavê me li ser te ye Xudan. Baweriya me bi te ye. Baweriya me bi te ye ku tu dikarî û em ji te re dibêjin ya Xudan were kerem bike, Îsa kerem bike were mala min. Kitêba Pîroz dibêje îro li bajarê Dawid xilaskarek ji we re çêbûye. Li bajarê Dawid, ma gelo di dilê te de ew xilaskar welidiye? Li bajarê Dawid ew xilaskar welidî, lê di dilê te de dawetî dilê xwe bike ku di dilê te de biwelidî. Di dilê te de jî ew xilaskar di dilê te de biwelidî û jiyana te nû bike. Jiyanek nû bidê te. Destpêkek nû bidê te. Hem ji bo jiyana te, hem ji bo fikrê te, hem jî ji bo ebediyeta te. Tiştekî nû bidê te. Û bi rastî ne tenê tiştekî nû bidê te, her tiştê nû bidê te. Jiyana te bi tevahî nû bikê. Tê de bibe her tiştê di jiyana te de bi fikrê te, bi armancên jiyana te her tişt nû bê. Xudan rizgariya te ye. Ew dixwazî rizgariya te bê. Li ser te dibînî. Dibêje ya Xudan ez qebûl dikim, lê dibêje ya Xudan ez qebûl nakim. Ew li te dibînî. Werin em hev re şipiya bisekinin û dua bikin. Spasiya Xwedayê xwe bikin. Ev Xwedayê ku hat da ku bi rastî bibe derman ji gelek birînên jiyanê re. Ji hemû birînên jiyanê re ne ji gelekan re. Ew Xwedayê ku hat da ku bibe derman ji Berê gunehê re, ji berê gunehê re ji me re bibe derman. Çavê me veke. Me ji bindestiya gunehê azad bike. Ji êsîrbûna gunehê me azad bike. Û mizgîniyê bide xizanan. Mizgîniyê bide wan kesê ku di rihê xwe de zanin ew bê Xudan nikarin tiştekî bikin. Ew bê Xudan ne tu tişt in. Ew bê Xudan nikarin bigihên ti derê. Mizgîniyê Xudan dide wana ez rizgariya wan im. Û yên dilşikestî Xudan mizgîniyê dide wan. Ez ê dermanê, ez ê dilê te derman bikim. Ez ê birînê te derman bikim. Birînên te wilo namînin. Dilê te bi birîn namîne. Xudan dibêje, Ez ê derman bikim. Ez hatim da ku ez derman bikim. Haleluya. Gelek spasiya Xudan ji bo me ye. Em ji te re dibêjin Xudayê me kerem bike were mala me. Kerem bike dilê me, kerem bike têkiliyên me, kerem bike fikrê me, kerem bike karê me, kerem bike. Tevahiya jiyana me ya Xudan navê te pîroz dikin. Gelek spasê Xwedayê me timî tu ban me dikî. Werin ba min. Îro ya Xudan em jî ji te re dibêjin. Were kerem bike dilê me ya Xudan. Daxwaziya me ew e ku ya Xudan wek ku di bajarê Dawid tu welidî em ji te re dibêjin ya Xudan were di dilê me de, di jiyana me de. Were ya Xudan di dilê me de biwelide, di jiyana me de biwelide. Berê ya Xudan em ê te bin, em ne ê gunehê bin, em ne ê Îblîs bin, em ne ê kesekî din bin, lê em ê Xudan Îsa Mesîh bin. Em dua dikin ya Xudan ku zarokên me jî ê te bin û bi te re bin û timî ya Xudan di hebûna te de bin. Destê Îblîs ya Xudan li ser we bê rakirin bi navê Îsa Mesîh. Xizmetkarê te bin zarokên me ya Xudan. Bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas ey Xwedayê me. Te her mirovekî nexweş şefa dikî. Te her mirovekî ku dil bi xem be hey Xudan bi navê Îsa Mesîh. Te dilê wî şa dike hey Xudan. Te xemrevîniya dilan dike hey Xwedayê me. Gelek spas ya Xudan. Ji bo xwişk û xwişk û birayê min bi teva. Yek bi yek wan pîroz dike hey Xudan. Û tu bi rastî destpêkek nû didê wan. Tu jiyanek nû didê wan. Tu her tiştê di jiyana wan de ya Xudan nû dikê bi navê Îsa Mesîh. Tu karê xwe yê ji bo wê tu hatî û bûyî beden, tu karê xwe ya Xudan di jiyana wan de pêk tînî bi navê Îsa Mesîh. Tu her tiştî di jiyana me teva de ya Xudan tu nû dikê. Di vê rojbûna te de ya Xudan tu dihêlê ku rojên me nû bibin. Jiyana me nû bibe, fikrê me nû bibe ya Xudan. Armancên jiyana me nû bibin bi navê Îsa Mesîh û her tişt jiyana me bi tevahî ya Xudan, her tiştê di jiyana me de ji bo te bin û bi navgîniya te bin ya Xudan. Gelek spas ey Bavê. Tu mî te dengê me dibîsî û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey Xudan Îsa Mesîh. Ji aniha heya dawiya dinyayê. Gelê Xudan tev dibêjin Amîn. Amîn. Xwedê we pîroz.